Di şexsê şehîdên meha Kanûnê de em hemû hevalan vedixwînin deqekê rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan. Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin. Wekî gelê wargeha Şehîd Rostem Cûdî ev demek sê sal derbas bê me dest çalakiya ji bo fizîkiya Rêbertî kiriya, azadiya Rêbertî van kiriya. Di şexsê Rêber Apo de dibe em hemû heval Erk ku dikeve ser wan binê wan berpirsyartî dikeve ser milê hemû gelê Kurd berpirsyartiyên xwe yên seretayî pêk bênin. Ji bo ku banga aştî û civaka demokratîk a ku Rêber Apo dayî destpêkirin em wek gelê Kurd lê xweyî derbikevîn. Li ser vê esasê em xêrhatina hemû hevalan dikin bêjin bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bijî Serok Apo. Serok Apo. Bijî Serok Apo. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bijî Serok.